Tu her tiştî dibînî wekî tomar kirinekê. Tu her peyvekê dibihîzî wekî ji ber kirin. Tu agahdariyê pirtûk bi pirtûk rêz dikî, lê tiştek di hundirdekê me. Tu tabloyan diyafirînî, rûyên ji ber kirî, lê îşa di çavan de veşartiye formûl. Rêgez, peyv, karinan têrê nake, ji bo dil têrê nake. Tu nikarî fêrî mirov bûnê bibî, ji ber ku mirov bûn ji dil tê. Ew di defteran de cih nagire, ew naçe polê. Ew dihestire ku ji rûyê te di herike de xuya dike. Tu nikarî fêrî mirov bûnê bibî, ji ber ku mirov bûn ji dil tê. Ew dihişêre derbas dibe, ew di dil de dimîne. Ew nayê ji ber kirin, ew ji jînê tê. Vakî nexşeyekê, tu her tiştî dizanî ansiklopediyek. Lê lêborîn li ser zimanê te asê dibe, li şûna wê bexşandinek di ser bilindiya te de asê dibe. Tu dipirsî pirs ber siveşkereye, lê tiştê ku hûn dişkînin ne dile ew dîwareke. Bêdengî karînan dersa herî dijwar e, û ew di polê de dest pê nake. Ew di hundir de dest pê dike. Hûn nikarin fêr bibin ku mirov bin, ji ber ku mirov bûn ji dil tê. Ew di defteran de cih nagire, ew naçe polê. Ew di her dik de xuya dike, kiçirî xwe di her dike. Hûn nikarin fêr bibin ku mirov bin, ji ku mirov bûn ji dil tê. Dibe ku rojekê hûne destekler zok bigirin. Dibe ku rojekê hûne bêdengiya xwe bibihîzin. Di wê gavê de hûn ê fêm bikin, ders bi dawî bû, beşdarî tune, karta raporan tune. Tenê hûn, o dengê dilê we yê lê danê. Hûn
أو بأزمونتك